کۆچبەرên ئافرینی و خەڵکێن شەهبایە ji ber êrişên Tirkiyê bi awayekî zûtir dest bi berhevkirina zeytûnan kirine. Her çende ku darên wan ên zeytûnan li Efrîna dagirkirî bin, lê ew weke darên xwe xizmetê ji vîzevî re pêşkêş dikin. Salane dawiya meha cotmehê dest bi berhevkirina zeytûnan tê kirin. Li îsal ji ber êrişên Tirkiye û tirsa rûdana şewatan cotkaran zû dest bi berhevkirinê kirine. Cotkarên Efrînî yên ku di zeviyên darên zeytûnan da dixebitin, diyar dikin ku êriş bandoreke neyînî li karê wan dike. Ev zeytûna me damala birine. Em î birav dikin, maqbolîn em birav dikin. Em birav dikin malê qezîfo dero. Malê dewletê Tirk em tirsin êriş vide rokin, zeytûnê şûn me bibînin. û wê ji tê wela em zî birav dikin bes ne wexto zeytûnê bes em çûkin. Em mecbûr in em zî birav kin. Gelek 20 rûdin şûn me re birav kiro. Wê di duyê jî em pok em doro dero noşkinin, der rokin. Ne çûrû dişkinin, ne pîkiro dişkinin û pok diçinin ro dikin em dîdinin. û bad me xelkeke jî pok jî vede û tesîm mêrikim. Wek dewlet wek Cêşil Hor em dor boro qutnoke bedî me Yûsif ro kişîndo. Gunêya heram ev bilkûb xwe nebiyo. Her wiha koçberên Efrînî hêvî kirin ku sala bê ew li nava zevî û rezên xwe bin û bi keda xwe zeytûnên xwe berhev bikin. هسه بي حفظ سال ركاز سال حيشام لبرنا نهر سال بيروي شوري عم لبرا هوتن الزيتونو يون سعام دو شغلان پر بمعشاتنا خيره ام حرصا بي شغيد منطقه خودو بين ام دمالت خودو بين يعني ام پر بدلكي خوش و بقيراتيك ماكن ام دنوب ملكي خودو بين ام سوجي دو شغلان ام نكينه بما پر زورو زحماته خيره رود شونه تن بيري ما تنبيري ما ساعة يونه ملكيه نكو هابي وينكو تنابي يونه إدارة دبي إرادة دبي يونه تمام عطات دبي بس الفروجي چطور الماتشاتنا نا أخي مايا هم چون مش دوره دكان بماتشاتنا خيره نا منطقة مايا Piştî dagirkirina Efrînê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bi awayekî sîstematîk darên zeytûnan qut dikin, dişewitînin û berhemên wê dibin navê markeya Tirkî de li sûk û bazarên navdewletî difroşin.